min Rojiyan Mihemed ez bi xwe li taxa Şêx Masûtê jiyan dikim. Dijmin dixwaze êrîşî me dike. Em jî heya niha berxwe didin. Çi jin dibe, kal dibe, pîr dibe, ciwan dibe em heya niha berxwe didin. Em nehêlin dijmin ti carî derbas taxa Şêx Masût dibe ji ber ku me kedek li vir dayî şehîd dane em jî heya nixta xwîn di canê me de heye em ê kilek şervanên xwe bisekinin. Li yarî mesela nîzamê bêjêr jî Çi bî li ena nîzamê berxwe neda çekê xwe li erdê xistin û hiştin zû zû dest ji bajarê xwe berdê û dijmin jî têkî nav xwe. Ema ême me li vê derê berxwedanî kir heya niha jî em berxwe din. Çi ji wan dibin, çi kal bin, çi pîr dibin em li kêlek şervanê xwe ne û em dibêjin em dest dest ji taxa xwe bernadin ji ber ku me vir kedik dayî û xwîn hatî rijandin û çi dibe bila bê em dest ji axa xwe bernadin. Ez Şêrîn Ehmed im. Ez ji Şêx Mesûd, ji taqê Şêx Mesûd me, ji berxwedanê Şêx Mesûd ê dew 2006 bîn û heta noka em tê de man em Şêx Mesûd derneketine. Em vir de man ji berxwedanê Şêx Mesûd 2006 heta noka em her kar ji me tê xwestin em dikin ji metbex bî wele paristinê me bî wele Her tiştinê em derdiketin û heta niha em ber xwe didin û dijmin jî li me nikanê. Çi qasê me ew bê em taqê xwe bernadin, em miletî xwe bernadin, em civakê xwe bernadin. 2006 şer û wekî dibê dijmin li me dikir ji naka quwatir bî. Bileks nika em pê dihesin niqolayî ne wekî 2006 bî. Bi derê wê daxê pir zehmet bî. Av jî qut kirin, kerbe qut kirin, nan tune bî. Cara tune bî her tiştên muştaqê Şêx Mesûd bo tişt min ne mitwefir bî. Qasî me berxwedanê xwe me kir û me wekî dibe ser lingê xwe jî em sekinîn em kêlek hevalê xwe jî sekinîn û çi dihatin xwestin jî me kir. Vê du roj jî vê vî çar roj jî em vê ewê de em derbas dibin vê rewşê giran de vê zehmetiyê de bes tim û tim em çiqo kê nibin em ji taqê xwe dernakevin û em kêlek civakê xwe jî biskinin. Û em berxwedan bidin û serkeftin jî ê me ye, ê me ye. شمس الدين من ضمن نساء حي الشيخ مقصود وما زلنا مقاومين الحمد لله وسقطت حلب بمدة أسبوع أما نحن فتنا بالأسبوع الثاني وما زلنا مقاومين الحمد لله بالقوة وبالإرادة وبفكر القائد وتسلحنا بفكر القائد ما زلنا مقاومين لحد الآن ونحن نساء الشيخ مقصود ما زلنا وباقينا بحي الشيخ مقصود بفضل القوات اللي عم تساعدنا وتساندنا ونحن اخذنا هالتجربة من قبل ب 2016 وقاومنا والحمد لله انتصرنا وبهالفترة وهالأزمة اللي رح تعدي علينا إن شاء الله بخير وسلامة ورح نضل صامدين ونحن شو بتطلب منا رح نكون موجودين.